Roja 25 Tebaxê Serokê Sûriyê Ehmed Şerع mersûmek derxist û Komîteya Desteya Niştîmanî ya Dadweriya Veguhêz ragihand. Ev komîte ku ji 13 kesan pêk tê wê karê xwe ji niha û pê de dest pê bike. Ji bo ku em zêdetir li ser karê komîteyê rawestin yek ji endaman ku Kurd e û ji Kobanê ye wê ji Şamê mêvanê me be ew jî birêz Redîf Mistefa endamê Komîteya Desteya Niştîmanî ya Dadweriya Veguhêz. Kak Redîf tu bi xêr hatî spas tu mêvanê Rûdawê. Roj baş, silav û rêz bo te û bo hemû kamerandên Rûdaw. Gelek spas. Û hemû temaşevanên. Gelekî spas. Ji kar û rola vê komîteyê ez ê ji te bipirsim. Kar û rola serekî ya Komîteya Niştîmanî ya Dadweriya Veguhêz çi ye gelo? Yanî kar û barê wê esasî wê girêdayî bi awakê esasî ser întîhakatên cesîm Ê ku di derbarê heqê mafê mirovan di Sûrî de çêbûn û ew kar û bar girêdayî ye ku rastî were keşifkirin û were îlankirin û kesên tawanbar bêne dadgehkirin û wek dibêjin îslah el-muessesî û cebr el-darar û tewîdê xelkê ku zirar dî bibe. Û taliyê got bihêlin ev bin zêdegaviyên ser mafê mirovan yê cesîm û yê mezin car dîn tikrar nebin û em xebat dîn jî hê got zakîra hemwelatî yanî zakîra netewî car dîn biarşifê û bibe beşek ji mêjûyê û ji dîrokê. Mekanîzmên karê komîteyê ji bo dîkomentkirin yan jî belgekirina binpêkirinan û tawanên şer çi ne? Gelo ji bo kar û xebata we ti wextek, demek diyarkirî heye? Belê yanî berê gişkî ez dixwazim çikî zelal bikim ev komîte çawa hate damezrandin ji bo ku em derbasî kar û xebatê wê be. Bi rastî gelek şêwirmendiyên mezin çêbûn. Çi ji bi aliyê qurbaniyê ve, çi bi yanî civakê sivîl re, çi bi bi hin dewlet û û rêxistinên navnetewî re û bi taybet bi pispor û akademiyên Sûriyê û hem kesên yanî bi nav û deng ji bo şêwirmendeke ku ku heta ev komîte ser mistewa Sûrî çêbû. Mekanîzmê wê bi awakî taybet yanî me civata yekemîn çêkir li Şamê şeş komîte hatine avakirin. Her komîteyek girêdayî yanî beşekî esasî ye, mesela yek girêdayî rastiyê û aşkerekirinê, yek girêdayî dadgehkirinê, yek girêdayî silmil ehlî û musalaha ye. Ev yanî û bi taybet yanî girêdayî va karana gişkî girêdayî esasî yanî sewan qurbaniyan in, ew xelkê wan in, ew komîteyên ku temsîla wan dikin. Ev mekanîzm yanî dest pê kir heqîqeten. Ev şeş komîte her yek ji wan komîteyan berpirsê wê hene di meclîsa me de ya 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 netewî de. Ew her tîmekî yanî hilbijêrin ji bo ku wan re bixebitê. Yanî pêşinde belkî em li çar muhafizê Sûriyê esasî ofîs û firûeyên xwe vekin. Zeman yanî gelekî muhim e. Ji salên hefteyê de heta ku wextê ku yanî mersûma birêz Serok Ehmed Şer'ê derketî ji wê demê heya vê demê em berpirs in ku em wê merhaleyê tê wateyê Aha, yanî ne tenê yê serdema rejîma Be'es. Na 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 ne tenê serdema ji salê hefteyê heta niha ev ev tişta min yanî ez dikarim bêjim misen ji bo Kurdan serhildanan li danzdî Azarê Ya sala 2004 e. Şkencekirin kesên ku ku bûne qurbanî ey belê belê ew kes dikarin yanî li me vegerin û ji bo ku kesên berpirs bêne dadgehkirin û bêne muhesebekirin belê. Baş e. Wê çawa li we vegerin? Hûn ê ofîsê xwe li kîjan parêzgehan vekin? Yanî wek min ji te re got niha di demên pêşiyê de em hîn di tewrê avakirinê de ne. Yanî a niha em haziriya yasayên yanî dadweriya veguhezî ava dikin. Em bi hacetî demekê ne heta ku meselen perleman hazir bibe, perleman wê yasayê îqrar bike ku em kanibin ji vî alî de dest pê bikin. Lê niha em xebatê xwe dikin meselen em difikirin ku yanî hên Muhafazatê esasî yê ku komkujî pir lê bibin. Umûmen wîlayetê me erdî Sûriyê tev de şemil dike. Yani çi gund û çi bajarok û çi bajar. Heger cihê ku em nikarin ofîsan û firoyan ji têya çêkin em wek yani em dibên makîneyê cewal yani em dikarin herne her gundekî û her bajarekî û kesên qurbanî xwedê wan û yani Rêxistinên mafê mirovan, çalakvanê ku ji ber qurbaniya ve dixebitin, em dikarin wan bibînin. Û ofîsê me jî hene heger yani hin bixwazin muracaa me bikin û şikayet bikin em tim amade ne. Hûn ê biçin Rojavayê Kurdistanê, çi navçeya Cizîrê be, Efrîn, Kobanê? Yani Efrîn Efrîn bi taybet yani tu problem tune ne. Lê hîn bajarê din tu zanî yani girêdayî yani rewşeke siyasî awarte ye di navbera hikûmetê û hêzên Qesedê li wir. Heger derfet hebe me bo me timşkirtinê erdê Sûrî gî welatê me û xelkê Sûrî çi Kurd bin, çi Tirkman bin, çi Ereb bin xelkê me yanî her kesî rejîm Esed ya zilmê DAIŞ ya ya tiştê yanî întîhakatê mezin wek em dibên bi erebî dibên întihakat cisî min bixabin bi kurdî yanî Belê binpêkirinên gelekî mezin belê. Pirsên yasayî hinekî zehmet in. Belê belê. Belê li gor pîvanên navnetewî yanî yanî vê yasayê ku em ne tê de dixebitin em tevlî wê dikin yasayê însanî yê girêdayî mafê mirovan û wek dibên yasayê girêdayî hiqûqên însanî yasayê ji ber ku yasayê Sûrî ne li wê goreyê li mistewayê li radeyekê ku ku van komkujî van sizayan tecrîd bike belê. Kengî em dikarin encamên berbiçav ji aliyê komîteya we ve li ser erdê bibînin? Yanî bi rastî ev ev melef ev doseyeke gelekî mezin û gelekî yanî mueqed e û hîn em di gavên destpêkê de ne. Yanî me dayî berçav e gavê yekemîn wîlayetê vê komîteyê 5 sal in. Yani ez bawer dikim di nerînê min yani kesayetî de hîn wê ji 5 sala zêdetir bê. Ev melefekî gelekî yani tu zanî berê tewsîq gerege, komkirinê malumata gerege milyonek şehîd cem e. Heye gelek binpêkirinên mezin ê mafê mirova kî yani rejîma Be's Baid yani kîmawî pêk anî, komkujiyên mezin ava kirin. Ev yani bi hacetî demeke mezin e lê Em kanin soz bidine gelê Sûriyê ino em bi îradeyeke gelekî mezin in, em komîteke serbixwe ne, ne girêdayî ne hikûmetê û ne ticaretê em maliyan û siyasiyan û îdariyan komîteke serbixwe ne. Hedefê me esasî ku em qurbaniya însaf bikin, ku em rewşeke nû çêkin, ku em piştgiriyê ji van qurbaniyan û ehlê wan ku em edaletê li Sûriyê tehqîq bikin ji bo ku venegerê. Ema Ji te re bêjim no wela yanî tiştê binçav tiştê binçav ne mumkîn e zû bi zû ji ber ku yanî em niha bi hewcî ku em yanî ewekî dadgehî ava bikin girêdayî yanî dadweriya veguhezî bê. Yanî ev ev mehkemeyê Sûriyê yê normal ne mumkîn e. Ya em dixwazin odeyeke taybet çêkin mehkeme yanî haziriyê wê kadirî wê hemû tiştî wê. Girêdayî me bê ji bo ku em kanibin yanî vî karî serrast bikin. Baş e, te behsa serhildana 12 Adarê kir ya sala 2004. Wekî din binpêkirin û tawanên herî diyar yên ku li dijî Kurdan li Rojavayê Kurdistan û Sûriyê bi taybet di demên derbasbûyî de hatine kirin çi ne ku hûn dibînin pêwîstiya wan bi lêkolînan heye û dadgehkirineke taybet? Ev yanî binê ez te re bêjim ne ev yanî ne em wek hey'a û ne em ne ez wek kesayetî em vê biryarê. Ev biryar di destê gelê Sûriyê de wextê ku şekawî werin ê me me di yasayê de gotiye aşkere ew yasayê nêzik derkevê me pêşniyar kirî. Eno ev dadweriya veguhezî ne întîqamî ye û ne întîqaî ye û şamil e. Hemû hemû yanî zêdegaviyên ser mafê mirovan yê mezin dikevine bin destê me û dikevine îtarî selahiyetê me ku em mutabeî wan bikin. Bi taybet nimişte re got yanî. Hin rêxistinên mafê mirovan, hin rêxistinên civakê sivîl, hîn xelkê qurbanî ew wextê muracaa me bikin em ê em ê heme heme tiştî yanî çi zêdegaviyên mafê mirovan ya binpêkirinên mafê mirovan ê mezin ji kîjan alî de çêbî em ê wê mutabaa bikin û em ê yanî wek wê wek xeyrî wê. Bes tu zanî yanî ez wekî eşkere ji te re bêjim. Yanî ê kî me wî îstîxdam kirî ne yek wek yekî dizî kirî li cîkî ew yek ku komkujiyên mezin çêkirî. Ev sizayên mezin li hundir Sûriyê çêbûne. Yanî yanî bi niha bi şekil esasî em wan dixine bin çav. Lê de wek min got derî vekirî ne. Ji hemû kesên ku ku zirar dîtî, hemû kesên ku yanî zêdegaviyên mezin, tedeyên mezin li ser wan bûyî, dikanin yanî me muracaa bikin û em mulzem in em mutabaa şekawê wan û xwestekên wan bikin. Li vê derê dixwazim behsa Wê projeya Kembera Erebî bikim û serjimêriya sala 1962 ya li dijî Kurdan li herêma Cizîrê. Hûn ê li ser wê dosyeyê jî kar bikin. Planên taybet ji bo serrastkirina rewşê û qerebûkirina ziyandîtan hene? Mixabin yanî belê mixa mixabin yanî ev wîlayetê me min ji got ji salê hefteyî de dest pê dike. Ew vedigerê salê hefteyî heta niha. Ê ew me yanî di ez bar dikim şêst û heftan de ya heftê şeş. Ji şêst û duyan dest pê kir. Hinek tişt têkevne yanî hinek şêst û duyan da ew bû. Yanî meselê nasnameyê bû. Rast e. Ji piştî wê heger bigê heftê heftê û şeşan hinek tişt hebûn. Ew mersûmê çel û nihan yek û kirîn û firotanê ev dikevine bin wîlayetê me. Lê hinek tişt hene ji dervayî wîlayetê ne kevintir in bi rastî. Bes ez cardî bawer im ino yanî Sûriye ne bi awakî kiştî dixwaze ev zirar, ev cebr darar û tiştê ku bibin bi taybet yanî melefê Kurdan ê 62 diyan de yê ku ne hîzam li erebî yê din yê ku nifûs birî taban hîzam li erebî jî bê serjimêrî û bê nîqaşkirine. Ê nifûsa mewduê na ê îhsaê ez bawer dikim yanî wê wê melefekî xas û taybet jê re hebe. Wê ev pirsgirêk bê çareserkirin dimnî îmkaniyatê siyasî, madî heta meselen heger yekî ku berê mehrûm bû ji nifûsê wezîfak hebe dibê newek ji temyîzê îcabî hebe yanî ev ji wî re bê ji xeyrê ji ber ku bi salên dûdirêj yanî mehrûm bû. Lê kak Redîf. Ev ne di dimnî wîlayetê. Baş e ji xwe yanî bihêle ez vê pirsê jî bikim. Dest pê dike ji salê hefteyê heta. Aha ji xwe pirs ev e yanî çima ji salê hefteyê dest pê kiriye yanî çima ew sal bi dirustî hatiye hilbijartin çima ne berî wê jî ku her wê çaxê jî desthilata Be'sê hebûye. Yanî xuya dike yanî terkîz kirin bi rastî yanî ev ne biryara şexsekî ya di dua ye. Min ji te re got şêwirmendiyê mezin gelekî çêbûn sewan ji alî zeman de sewan ji alî selahiyata de. Ev biryar derket yanî ê min min dixwest yanî ez hêvî bûm ino ji 62yan de ew ji şêstî de bi rastî dest pê bike. Ji ber ku du melefê kurdî mezin hene yek ê meseleyê îhsaê û yek ê hîzamê ku bêne nîqaşkirin û û bi awakî yasayî çareserî ev pirsgirêk mezin in bi rastî yanî yanî bi hacetî halekî yasayî ne û halekî civakî ne û halekî yanî siyasî ne heta bêne çareserkirin. Ev biryar hate standin bi rastî yanî li gor şêwermendiyê çêbû ino ev ji hefteyê de dest pê dike heta gelek alemê ji me re digot Çi eleqê we bi bûyerên ku li Swêda û yê li Sahil çêbî? Me aşkere got û car dî dibêjim dubare dikim. Yanî mersûmê ku derketî berî van bûyera derketî. Yanî tarîxê mersûmê ku ev heyet hatiye damezrandin û û selahiyatê wan wê wîlayetê wê hazir yanî hatiye aşkerekirin gor mersûmê ku Serok Şer'ê derxistî. Ji berî vê tarîxê. Pir li sahil çêbûn mixabin û li Swêda çêbûn. Belê. Ez gelekî spasiya te dikim Birêz Redîf Mistefa, endamê Komîteya Desteya Niştîmanî ya Dadweriya Veguhêz ya Sûriyê ji Şamê tu mêvanê me bûyî. Gelekî spas. Gelek spas, silav û rêz ji we re. Silav û rêz.